Beşa 12 ji ayeta yekê heyanê ayeta çara. Ez hêvî dikim em gotina Xwedê bibîsin û em fêm bikin. Wexta ku Xwedê dixwaze tiştekî bêje, Xweda li valayiyê tiştekî nabêje. Helbet Xweda dizane tu bi hacetî vê gotinê yî. Xweda tiştekî li goşê nade. Xweda dizane îhtiyaca te heye. Ji ber vê yekê guhdar be. Guhdar be ji gotina Xwedê re, guhdar be ji mektûba Xwedê re a ku dixwaze bigihîne te îro. Di pirtûka Ermiya de beşa 12 ayeta yekê dest pê dike. Gava ez li ber te dozê bikişînim, tu mafdar î ya Xudan. Lê bihêle ez bi te re li ser edaletê biaxivim. Çima riya xeraban bi xêr e? Irmiya gazinê xwe ji Xweda re dike. Çima riya xeraban bi xêr derbas dibe? Temam dike, dibe tu wan dadiçikînî û ew şaxê xwe berdidin. Mezin dibin û fêkî didin. Ew bi dev nêzîkî te ne lê di dilê xwe de ji te dûr in. Lê ya Xudan, tu min nas dikî, tu min dibînî û ez û tu min diceribînî. Dilê min li ba te ye hey Xudan. Wan wekî pezê serjêkirinê kifş bike û ji bo roja kuştinê veqetîne. Heta kengê wê welat şînê bikişîne û giyayê hemû zeviyan biçilmise. Ji ber xerabiya yên tê de ne, çivîk û heywan fena bûne. Di ayeta çara de dibêjî, Çimkî mirovan got, Ew pêşeroja me nabînê. Evên xerab di fikra wana de ku Xweda wan nabînê. Di fikra wa de xerabiya ku dikin ne li ber çavê Xweda ye. Ji ber vê yekê dibêjî, Yên xerab gotin, Ew pêşeroja me, musteqbelê me, rojên tên, siba, du siba, heftiya tê, ew rojên me nabînê, ne li ber çavê Xweda ne. Ku em pirsna ji xwe bikin, dema ku zilmîtî li te tê kirin, dema ku tu dikevî rewşekê de, di wê rewşa hanê de zilmîtî li te hatiye kirin, tu çawa dikarî baweriya xwe bi dadmendî û hezkirina Xwedê û zanyariya wî bînî. Wexta ku zilmîtî li te tê kirin, di wî wextî de tu çawa dikarî bi hikmeta Xwedê û bi edla wî tu bawer bikî? Tu bawer bikî ino ev Xwedê dadmend e, adil e, zanyar e, hekîm e. Tu çawa dikarî baweriya xwe bi wî bînî di wê rewşê de, di wê saeta ku zilmîtî li te hatiye kirin tê de? Dema ku tu dibînî yên xerab serkeftî ne, nacih in. Rojên xwe bi xweşî derbas dikin. Jiyana wan bi serkeftin derbas dibe. Tu çawa dikarî sebrê bikişînî û te hukimdariyê, deynûnê ji Xwedê re bihêlî? Tê karî bê sebrê bikişînî. Wexta ku Xwedê rehma xwe li te dike, roj bi roj rehma Xwedê li te tê kirin. Tê çawa karî bê bihêlî rehma Xwedê, dilovaniya wî, alîkariya te bike ku te Ji bo mirovên derdora xwe tu mirovekî dilovan bê, rehîm bê û tu li wan mirovên xerab biborê. Çawa tê karî bê bihêlê dilovaniya Xwedê, bihêlê van tiştê hanê bi te re çêbike. Tu jî dilovan bê û tu lêborînê li wan mirovên xerab li xwe bike. Dema ku em pirtûka Irmiya em dixwînin, Ji destpêka wê heya dawiya wê ne em dibînin ev ev pêxemberê ha. Em dibînin pêxember Irmiya çawa ku zilmîtî li me tê kirin, pêxember Irmiya jî zilmîtî li wî tê kirin ji gelek mirovên derdora wî, ji şe'bê wî zilmîtî pir lê tê kirin. Û dibînê ew bi çavê xwe dibînê çawa jêr xefka vedidin, çawa jê re kordika dikonin, dixwazin Jiyana wî qut bikin, dixwazin wî bikujin. Irmiya dibînê, zilmîtî lê tê kirin, xefka jêr vedidin, wî dixapînin, dixwazin ku wîna bikujin. Çawa ku ev tiştê hanê bi Irmiya re çêdibû, ev tiştê hanê em dibînin ku îro di jiyana me de jî çêdibe. Bi me re jî ev tiştê hanê çêdibin. Em dibînin di beşa 11 de ji pirtûka Irmiya ayeta 18 heyanî 21 em dibînin çawa xefka ji Irmiya re vedidin. Çawa dixwazin ku wîna bikujin, dixwazin jiyana wî qut bikin. Û dû vir em dibînin Irmiya rojên xwe roj bi roj çawa heyata xwe roj bi roj di tirsê de derbas dike. Lê ew mirovên xerab rojên xwe, heyata xwe roj bi roj. Bi xweşî û serkeftin derbas dikin. Êlya pêxember e. Mirovekî pak e. Mirovên derdora wî ê ku xefka jê re vedidin, mirovnî xerab in. Êlya dinalê ew mirovên xerab bi şahî rojên xwe derbas dikin. Dibîne ku ev tiştekî ne adil e, ne dadmend e. Ji ber vê ya em dibînin ku Irmiya gazinên xwe di beşa 12 di ayeta 34 a Irmiya gazinên xwe li ber Xweda dike û ji Xweda dixwaze ku heyfa wî ji dijminê wî bistîne. Em jî wilo dikin. Ev tiştê ku bi Irmiya re çêdibe, ê ku berê pê re çêbû, îro bi me re jî çêdibe û di dawiyê de jî em jî Tiştî ku bi destê me nayê, em gazinê xwe li ber Xweda dikin. Lê di rewşê wilo de, wexta ku zilmîtî li te tê kirin, wexta ku xerabî di jiyana te de pir dibe, tu çawa karê baweriya xwe bi dadmendiya Xwedê bînê? Tu çawa karê bawer bikî ku ev Xwedan zanyar e, hekîm e? Bi zanyariya xwe her tiştî ew ê li gor daxwaziya xwe yê derbas bikî. Û yê heqê te jî li te vegerînî. Tu çawa karî vê vê baweriyê bi Xweda bînî? Pêxember Irmiya tiştê ku di dilê me de ye, ew jî ji me re dide xuyakirin. Dema ku em pirtûka wî dixwînin, em dibînin tiştê di dilê me de, hestên me, meşairên me, wek ku Irmiya dibêjê, wek ku ew dide xuyakirin. Dema em dixwînin, em pê dihesin ev tiştê di dilê me de ye. Gazinên wî. Dema ku gazinê wan mirovê xerab dike li ber Xwedê, em pê dihesin wek ku em dibêjin. Tiştê di hundirê dilê me de ew dibêjê dide xuyakirin. Dema ku dibînê dinya mirovên derdora wî jiyana ku ew tê de ye tev tije bûye ji zilmîtiyê. Ew hestên ku bi Irmiya re çêdibin û ew gazinên ku dike, em jî wan tiştê hene em dixwazin bêjin. Dema ku dibînê ew mirovên xerab jiyana xwe bi xweşî, bi serkeftin derbas dikin, em dibînin em jî pirs li ber me tên kirin, pirs dikevin dilê me de em dixwazin van pirsan ji Xweda bikin. Çima ya Xwedan tu li van mirovê xerab sebir dikî? Çima sebra te li ser wan heye? Tu çima ya Xwedan jiyana wa temam nake, xelas nake? Tu çima wan nakujê? Tu çima wan nakê cehnemê de? Tu çima wan ji vê dinyayê ra nakê? Tu çima ya Xwedan li wan sebir dikê? Çi heye ku dihêlê ev mirovên xerab di jiyana xwe de berdewam bikin û serkeftin? Çi dikin? Çi dixwin? Ev mirovê xerab çi dikin û çi dixwin? Û vê hêzê ji ku derê tînin heya ku jiyana xwe bi wê serkeftinê derbas dikin? Ev pirsê hanê dikevin dilê me de, dikevin serê me de, em dixwazin ji Xweda pirs bikin û em bersîva wê dixwazin. Ya Xwedan bersîva wê bide me, cewaba wê bide me. Di ya van ayeta re, ev her çar ayetê ê ku me xwendin ji pirtûka Êrmiya beşa 12, Em pir tişta fêr dibin, pir tişta dielimin. Em fêr dibin ku gereka baweriya me bi zanyariya Xwedê were, baweriya me bi dadmendiya Xwedê were, hikmet Allah we edalet Allah. Gereka baweriya me pê were ev Xwedayê hanê zanyar e, hekîm e, dizanê çi çêdibe û dizanê teserûfê çawa bike. Baweriya me were ino ev Xwedayê hanê dadmend e, adil e, ti carî nahêlê mirovê neheq Heyata xwe bi wê neheqiyê xwe derbas bike û ti carî nahêlê mirovê ku zilmîtî lê hatiye kirin bimîne heyata xwe tevî derbas bike ku zilmîtî lê hatiye kirin. Heqê wî yê bistînê. Ev ayet me van tiştê hene dielmîn û gereka û di va ayeta de jî me dielmîne ku gereka bê bîra me bê bîra me ku dilovaniya Xwedê her roj her roj Xweda dilovaniya xwe li me dike. Her roj. Her rojeke tu çavê xwe vedikî Xwedê dilovaniyeke nû didê te. Di her rojekê de. Tu karî bawer bikî? Her rojeke nû dilovaniyeke nû ji Xweda ji bo te heye. Di her rojeke nû de nefesek nû heye Xweda didê te. Rojeke nû bi ser emrê te de zêde dikê. Emrê te rojeke nû rojeke din zêde dikê bi ser de. Te got çiqas gunehê te hebin an jî tu çiqas zeîf bê jî. Xweda dilovaniyê te dike. Sê tişt hene em dikarin ji van ayetê hanê em fêr bibin, em bielmin. Ya ewil em dibînin hestên Irmiya, meşairê wî dişibihin ê me, wek ku destpêkê de min got. Irmiya dibînê ku yên derdora wî, jiyana ku ew tê de ye, tije bûye ji zilmîtiyê. Û em dibînin ku mirovên xerab, Irmiya dibînê mirovên xerab jiyana xwe bi serkeftin derbas dikin, di dema ku mirovên bawermend pir dinalin yên xerab. Bi serkeftin, bi şahî heyata xwe derbas dikin. Mirovên bawermend ê ku têkiliyek pîroz di navbera wan û Xwedê de heye, dinalin. Tiştekî neadil heye. Irmiya van tiştê hanê dibînê. Irmiya tiştekî dijî dibînê. Ev hestê hanê ê ku di dilê wî de çêdibin, hişt ku gazinê xwe li ber Xweda bike. Gazinê xwe li ber Xweda bike û jê bixwaze ya Xwedan heyfa min ji wan mirovê xerab bistîne. Ev ê ê ku dibînin ez dijminê wan im. Heyfa min ji wan bistîne. Di van rewşê ê wek vê de ê ku Irmiya tê de. Mirovên derdora wî xerab in, jiyana ku ew tê de ye tije bûye ji xerabiyê, ew mirovên xerab jiyana xwe heyata xwe bi serkeftin û bi şahî derbas dikin û mirovê bawermend dinalin, pêxemberê Xwedê dinalê. Di vê rewşa hanê de gereka yanî ev gazinê ku ji însan ji dilê însan derdikeve û şeka ku di dilê însan de çêdibe ino Xwedê hesab hesabê van mirovên xerab nake. Ev mirovên xerab heyata xwe bi serkeftin û bi pîroz û bi xweşî derbas dikin û Xweda heyfê ji wan nastîne. Ev şeka ku di dilê însan de çêdibe û ev gazinên ku ji dilê însan derdikevin ev tiştekî di tecrûba her însanekî de çêdibe. Ev tiştekî normal e, tiştekî adî ye. Ev tiştekî gerek çêbibe. Ji ber ku tu mirov î, tu însan î. Hestê te hene, dilê te ev tiştê hene tê de çêdibin. Wexta ku şek di dilê te de çêbibe, em ya Xwedan ma tu çima sebir dikê li van mirovên xerab? Dûvre şaş nemîne. Çima mirovekî wek te, mirovekî bawermend, mirovekî baweriya wî bi Xwedê heye, tiştekî wilo ji Xwedê re dibêjê? Na, nexema. Ev tiştekî gerek e çêbibe. Helbet yê çêbibe. Ji ber ku tu mirov î, tu hîn li ser vê erdê yî. Ev tiştê yanî helbet yê çêbibe. Wexta ku tu bibînî tu gazina ji Xweda re dikê. Ya Xwedan, were û halê min bibîne. Were ya Xwedan û tiştekî bi halê min bike. Were ya Xwedan min ji vê tengayiyê derxe, ji vê zilmîtiyê min xelas bike. Gerek e ev tiştê hene çêbibe. Ji ber ku dilê te Xweda dixwazê. Dilê te xerabiyê naxwazê. Helbet îcar tê gazinê xwe bikê. Û a di viya jî dihêlê ku ji ber ku hestên Irmiya û ême dişibihin hevdu, ev tiştê hanê dihêlê ku em bawer bikin ku Xweda dengê me dibîsê dema em gazina wî dikin. Û Xweda hestên me fêm dike, yefhem meşairena, fêm dike. Wexta ku şeka te bi wî çêdibe Xweda fêm dike. Xweda lomê li te nake. Wexta tu gazinê wî dikî û di gazinê xwe de tu gotinî hişk dibêjî, Ya Xweda ma tu çima sebir dikê li van mirovê xwe re? Xweda fêm dikê tu çi dibêjî. Xweda teqdîr dikê. Ji ber vê ya gelekî şaş nemîne û muhaseba xwe neke û bi çavekî xerab li xwe nenere wexta ku şeka te bi Xweda werê di van di vê rewşa hanê de wexta ku gazinê te tu gazinî hişk li ber Xweda bikî Ti carî şaş nemîne. A di diya jî bîna bîra xwe ku Xwedê dilovan e, dilovaniya Xwedan timî ber li ber çavê te bê. Bîna bîra xwe ku ev Xweda ne tenê Xwedakî dadmend e, Xwedakî adil e, lê belê Xwedakî dilovan e. Dema ku em dibînin di Merathî Irmiya de beşa sisiya ayeta 22 ya dibêje ji rindiyên Xwedê an jî ji xêrên Xwedê ku em fena nebûne. Ji ber ku em jî mirovên xerab in. Di gelek caran de em jî xerabiyê dikin. Di gelek caran de em jî zilmîtiyê dikin. Bi gelek mirovan re heger hukmdariyek di nav me de çêbibe em ê bibînin ku em zalim in bi gelek mirovan re. Û Xwedê dilovan e, Xwedê dilovaniya xwe li me dike. Ji ber vê ya bîna bîra xwe Xwedê dilovan e li ser te, ji te re jî, ne tenê ji wan mirovê xerab re. Xwedê ji bo te jî dilovan e. Irmiya dîsa dibêje dibê ji ji xêra Xwedê ku em fena nebûne, hîn heya aniha bi ser xerabiyên me de, bi ser çiqas roj bi xerabî me derbas kirin, çiqas mirov me zilmîtî li wa kirin, hîn Xweda dilovaniyê li me dike. Ji xêra Xwedê ku em hîn fena nebûne. Çima? Dibê ji ber ku dilovaniyên wî xelas nabin, winda nabin. Ew her roj nû ne. Ji bo her rojekê nû dibin. Ji bo her rojekê. Dilovaniya ku Xweda îro li te kir, siba dilovaniyeke nû heye. Siba rehmeteke nû heye ji Xwedan ji te re. Di wextê îro em tev wek mihên windabûyî. Ew mihên ku winda dibin ji nav ji nav wî kerî ê mîhan derdikevin û bi tena xwe dimeşin em jî wilo bûn. Em wek wan mîha winda bûn û her yek ji me bi rêka xwe de çûn. Me jiyana xwe wek ku em dixwazin me derbas kir. Me gote Xweda em te naxwazin. Di gelek caran de, di gelek ciyan de em ji Xweda re dibêjin ya Xwedan ev ciyê hanê ez ê her wê de lê tu bi min re newa. Tu li vir bimîne heya ez diçim û têm. Ez naxwazim te bi xwe re bikim. Dawid dibêje Xudan şivanê min e. Çi yanî? Yanî Xudan li pêşiya min diçe. Ez li dû wî diçim. Her ciyê ku ez diçimê de Xudan li pêşiya min diçe. Lê em di pir caran de, di pir rojan de em ji Xudan re dibêjin tu şivanê min î lê anha tu li vê derê be, li vir bimîne ez ê bi tena xwe herim vî karî bikim an ez ê herim vî ciyî Karê xwe xelas bikim û ez ê werim. Ez naxwazim tu bi min re werî wê derê. Tiştê ez ê li wê derê bikim, ez naxwazim tu bibînî. Ez dixwazim bi tena xwe bikim. Em wek wan mîha winda bûn. Û wek wan mîha me rojên xwe, heyata xwe bi serê xwe derbas kir. Bi ser vê ya de Xweda dilovaniya xwe ji me qut nekir. Ji ber ku dilovaniyên Xweda qut nabin. Her ji bo her roj nû ne, ji bo her roj nû dibe. Ji ber vê ye, ji bedêla ku em terkîz bikin ka mirovê xerab heyata xwe bi çi serkeftinê û bi çi xweşiyê derbas dikin, gerek em terkîz bikin li ser dilovaniya Xwedê ji me re, li ser li ser rehma Xwedê ji me re û em spasiya wî bikin. Xweda çi qasî ji bo me dilovan e? Xweda çi qasî ji bo me dilovaniyê dike? Xwedê çi qasî ji bo me sebir dike? Xwedê çi qasî li ser xerabiyên me sebir dike û dilovaniyê li me dike? Em spasiya wî bikin. Em ya bêya Xwedan spas ji te re, şikir ji te re ya Xwedan. A sisiya jî a ku ji vê derê em ji van ayetê hanê em em fêr dibin, em te'lim in, gerek em fêm bikin ku yek ji karên Xwedê ku ew dadgerekî dadmend e, huwa qadî adil, ti carî nahêle ku heqê te winda bibe. Ti carî nahêlê ku yên zalim bi zilmîtiya xwe heyata xwe berdewam bike. An jî bi zilmîtiya xwe şa bibe heyata wî. Ew dadgerekî dadmend e, huwe qadî adil. Ew dizanê çi di dilan de heye û dizanê niyetê însan çi ne. Dawid gote lawê xwe Sileyman ku heger tu dixwazî xizmeta wî Xwedayî bikî, gerek e tu di tişta zanî bî. Xweda dizanê fikrê te çi tê de heye û Xweda dizanê dilê te çi dixwazî. Bi fikrê xwe, bi fikrên xerab nefikire, bi fikrên xerab karê Xweda neke, bi fikrên xerab jiyana xwe berdewam neke û bera niyeta te di dilê te de bera hezkirina Xweda hebe. Bera daxwaziya ku tu meşîeta Xweda, daxwaziya Xweda bi cî bînî. Xwedan her dua dizanê, dibînê, li ber çavê wî ne. Ji ber vê yekê em dibêjin Xweda, Allah huwa qadin adil, dizanê çi di dilan de heye, dizanê çi di fikir de heye, niyetê dilê mirovan çi tê de heye. Ji vir de gerek em ji dev heyfê berdin. Hukimdarî, deynûnê ku em li mirovan bikin, gerek em ji devê berdin û em ti carî hukim li mirovan nekin. Çiqas mirov xerab bin. Bavê min gotinek wîna hebû timî digot. Digot nebêje filan rind e an filan xerab e. Bê filan wek xwe ye. Rind bê rind e û xerab bê xerab e. Bê filan wek xwe ye. Ti carî metha kesekî neke an jî bi xerabî li ser kesekî nebêje. Filan mirov wek xwe ye. Ew çawa bê wek xwe ye. Hukum li kesekî neke. Wek ku çandî Bûlis dibêjê di nameya Romiyê de beşa 12 ayeta 19 dibê heyfê ji xwe re nestînin. Heyfa xwe mestînin. Çima? Dibê cih bidin bidin hêrsê, e'tu mekanen lil ghadab. Ji ber çi vêya dibêjê? Dibê ji ber ku nivîsandiye heyf ji min re ye. Ez heyfê distînim Xudan dibêjê. Îcar Bi heyfê mefikire û ti carî hukum li kesekî neke, her însanek ew çawa difikirê û ew çawa jiyana xwe derbas dikê, ew wê biryarê didê, ew wê qerarê didê. Ji dev wî berde û bawer bike ku Xwedan, Xwedan dadmend e, Xwedan adil e, Xwedan qadiyekî adil e, ti carî nahêle ku heqê te winda bibê. Di jiyana me yê rojane de ev tiştê hanê em dibînin, em dikevinê. Di jiyana me de çê dibin. Her roj, her roj mumkin e zilmîtî li me bê kirin. Xerabî bi me bê kirin. Mirovên xerab werin têkevin jiyana me de. Mirovên xerab werin. Heyata me bi xera bikin, bi xerabî li ser me biaxivin. Her roj ev tiştê hanê li hember her însanekî ji me ye. Lê gereka tu carê em xîrê li ba me çênebê ji van mirovên xerab heyata we çawa bi serkeftin derbas bê. Çend roj e, saleke, di doye, belkî bibin deh, belkî bibin 20. Xweda dizanê yê kengî wextê wa xelas bibe. Xweda diza Xweda dilovan a. Xweda dilovaniyê li wa dike. Lê dilovaniya Xweda îcar ji bo mirovên xerab wextik wê heye. Helbet wextek wê heye. Lê ew mirovê rind, ew mirovê bawermend Xwedan dibêjê dibê min hezkirineke herheyî, mehebbe ebedî ye, ehbebtu. Bi hezkirineke herheyî, hezkirineke ku dawiya wê tune ye. Min bi hezkirineke wek vê ya min ji te hez kir. Ji ber vê ya dilovaniya min ji te re berdewam e. Ev ji bo mirovê bawermend. Lê mirovên xerab Xweda li wa sebir dike. Xweda li wa sebir dike da ku rojekê ji rojan ji xerabiya xwe vegerin, dilê xwe ji Xweda re vekin û Xwedan bi rihê xwe têkeve dilê wa de û jiyana wan nû bike. Divê di vê demê de em bînin bîra xwe ku Xwedan Qadiyekî adil e. Em bînin bîra xwe ku Xweda bi zanyariya xwe, bi hikmeta xwe yê teamulê bi her tiştî re, bi her tiştî re bike. Çiqas xerabî di jiyana te de çêbibe, çiqas mirov xerabiyê li dijî te bikin, Xweda zanyar e û bi zanyariya xwe, bi hikmeta xwe yê teamulê bi wan re bike. Di wextê wê de, her tiştek di wextê wê de. Gerek e em terkîz bikin li ser elaqeta me bi Xwedê re. Em terkîz nekin li ser mirovên xerab, rojên wa, jiyanan wa çawa derbas dibe, çiqasî serkeftî ne di jiyana xwe de, çiqas perê wan hene, çiqas mirov ji wan hez dikin, çiqas mirov li derdora wan tên civandin. Guh nede van tiştê hanê. Guh bide elaqeta te bi Xwedê re. Ku tu li ser wê elaqetê bişuxilê, ava bikê, geş bikê, mezin bikê. A dawiyê jî gerek e tu zanîbê ku tu bihêlî ku rehma Xwedê ji te re, bihêlî ku tu jî rehmê li xeyrî xwe bikî û tu lêborînê li wan mirovê ê ku xerabiyê li te dikin, ew mirovê ê ku xefka ji te re çêdikin, ew mirovê ê ku kortika ji te re dikolin, tu lêborînê li wan bikî. Tu. Texfir lehum wek ku bi erebî dibêjin. Tu lêborînê li wana bikî û bi heyfê nefikire. Heyfê ji Xwedan re bihêle. Gazinê xwe li ber Xweda bike. Gazinê wan mirovên xerab bike li ber Xwedan û bihêle ku Xwedan deyndarî, hikûmdariyê berde ji destê Xwedan re. Ew karê wî ye, ne karê me ye. Dibêje heyfê ji xwe re mestînin. Heyf ya min e, Xwedan dibêjî. Em li pê bisekinin û spasiya Xwedayê xwe bikin. Çavê xwe bire damrîna û bi van gotina em bi hev re dua bikin. Gelek spasiya Xwedan ji bo dilovaniya te ya ku her roj tu didê jiyana min. Spas ji bo hezkirina te ya ku xelas nabe. Hezkirina te ya ji ya ji min re heye Xudan. Ew hezkirina ku her heyî ye, xelas nabe, her roj heye. Di her saet de heye. Alîkariya min bike hey Xudan ku ez bi dadmendiya te bawer bikim. Derfetê bide min, alîkariya min bike ya Xudan ku ez heyfê ji destê te re bihêlim. Ez ti carî heyfê negerim Xuda. Dilekî dilovan bide min. Dilekî bide min ku her tim lêborînê bike hey Xudayê min. Ez te dixwazim hey Xudayê min ku te dilê min tije bike ji aştiya xwe. Ji hezkirina xwe, ji dilovaniya xwe te tije bike Xwedayê min. Aştiya xwe bide min bi ser hemû xerabî, hemû tengasiyên derdora min çêdibin, hemû zilmîtiya a ku li min tê kirin, aştiya xwe bide dilê min. Û alîkariya min bike ku ez Guh bidim hezkirina te. Guh bidim ya Xwedan dilovaniya ku tu li min dikî her roj. Û alîkariya min bike ku fikrê min li gor fikrê te be. Daxwaziya min daxwaziya te be. Çiqas xerabî hebe, çiqas zilmîtî li min bê kirin. Bêle ku ez wek te bifikirim hey Xweda. Wez heyfê ji xwe re nestînim, lê belê ez werim gazinê xwe li ber te bikim. Wez wan mirova têkim nav destê te de. Beno baweriya min bi te tê hey Xwedan û tu Xwedakî dadmend î, Xwedakî pîroz î, wek te tune ne hey Xwedayê min. Bila navê te pîroz bê ji ana heya dawiya dinyayê. Rehmeta Xwedan û hezkirina Bavê me Ezman û beşdariya Rihê Pîroz bi me hemiya re bê û di jiyana me teva de bidomîne. Gelê Xwedan tev dibêjin, Amîn, amîn.